Niha li Başûrê Kurdistanê rewş cudayî Rojavayê Kurdistanê bû. Dibê mirov rastiya ji bîr neke. Başûrê Kurdistanê hejmareke mezin milet tê de ye, her wiha cografiyata wê gelek fere ye û hemû kurd e. Wa bêjim Silêmaniyê her wiha Hewlêr, Duhok, Kerkûk ev çar parêzgehên mezin ê kurd in. Hemû kurd in. Beşik ji Mûsilê, her wiha Şengal, her wiha Mexmûr û herta Xaneqîn û ji Xaneqînê wê de jî Mendelî û derbas dike heta Kot. Yani ev navçe Kurd tê de ne, yî Kurd in, Kurdistanî ne, Kurd tê de ne. Hejmarê Kurd zêdetir e jî û timî şoreş dest pê kiriye. Şoreş, şoreşa Kurdî. Her wiha zanîngeh, zanîngehên Kurdî ji 70-80 salî de her li Silêmanî û derdorî heye zimanê Kurdî ew e. Û Sedam Husên Serokê rejîmê herî tundrew digot Kurdistan û digot miletê me yê Kurd. Yanî wekû li Sûriyê nebû. Li Sûriyê ne tenê ke tu bijê wela rejîm înkarî dike na. Hîn ez dikarim bêjim gelek helwêstên rejîmê ji helwêstên opozisyonê baştir e li hember Kurd. Opozîsyon bi yekcarî navê Kurd napejirîne. Opozîsyon şerê Kurd kir. Opozîsyon a niha li Efrînê ye, a niha li Girê Spî ye, a niha li Serê Kanî ye. Temaşe kin çi dike bi serê gelê Kurd. Partiyên ku bi opozîsyonê re id Kurd hemû bi wê rengî qebûl kirine li hember birayê xwe wekû qerez. Madam kî tu nîvî nadê min a ez jî bi opozîsyonê re bim. A va ye, va mijar va ye. Ji ber wê yekê ev ferq û cewazî di vir de heye ki li Rojavayê Kurdistanê heya gelê Kurd Bi du beş in. Beşek di nav axa xwe de kar dike, beşek jî li Stenbolê û li şûnên din li hember wê desthilatê kar dike. Bes li Herêma Kurdistanê ne we bû. Li Herêma Kurdistanê hemû yek bûn. Her çend e eger nakokî jî hebûna, eger şerê hevdu jî bikirana, wekû Yekîtî û Partî lê li hember mijara Kurd û Kurdistanê yek in. Û yek bûn wê demê. Ji ber wê yekê jî yekbûna wek dibê doza Kurd, gotara Kurdî diparistin. Û tiştê herî girîng piştî ketina Sedam Husên rejîma wî Mam Celal û Birêz Mesûd Berzanî li hev kirin. Eger bi fişarê Amerîka bê, eger bi çi bê, li hev kirin. Ême li Rojavayê Kurdistanê Amerîka jî ketê û her wiha Fransa jî ketê û Brêtanya jî ketê û gelek miletê Kurd jî ez jî yek ji wan me gelek nivîsên xweş ji bo gevna ber hev werin lê mixabin encam nebû. Encam tune bû. Ji ber wê yekê li Rojavayê Kurdistanê hejmarê Ereb niha zêdetir bûne ji Kurd. Hejmarek niha bes hema 250,000, 260,000 Kurdê Rojavayê Kurdistanê hatine Herêma Kurdistanê. Çi qasa çûne Tirkiye, çi qasa çûne Libnanê, çi qas çûne Ewropa. Yanî Rojavayê Kurdistanê niha nîvî wî derketiye. Nîvî wê derketiye. Efrîn hat dagirkirin piştê Rojavayê Kurdistanê şikî. Ez vê aşkere bêjim. Heta Xweseriya Demokratîk ew jî pişta xwe şikî. Ji ber ku Efrîn li 98% Kurd bû. Efrîn li nêzîkî derya bû, nêzîkî Ewropa bû. Efrîn ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê jî lê ji bo Başûr û ji bo hemû Kurdistanê jî henese bû. Mixabin Efrîn jî çû, êdî îdara zatî perîşan ket. Yanî lawaz bû. Ji bo wê jî niha îdara zatî wê çi bike? Ew neçar e. Gorî awazên Ereba jî bi navê ewê gelan, bi navê biratiya gelan. Hal bide biratiya gelan hîn di nav Kurda de çênebûye. Di nav ereba de çawa ye çêbê bi ereba re? Bi ereba re di heyetê xwe de çênabê. Ji ber ku ereb bi xwe bi xwe biratiya gelan bi hev re nakin. Û em jî wekû Kurd em bi hev re nakin li Rojavayê Kurdistanê. Ê baş e çawa wê em ê bi ereb û bi tirkman û dera re bikin. Ji ber wê yekê jî neçar in siyasetekî peyro bikin. Amanca wê ev bê ku serêşî pir nebê û hereşeyên DAIŞ û Cebhet el-Nasr û awenê din jî zêde nebin, neçar in vê siyasetê bimeşînin bi navê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ez wekû şexsî bi wê navî nerazî me, gerek Rojavayê Kurdistanê ba, lê hema siyaseta ku li wir hatî bicikirin û fişarên ke hene û rewşa ku heye û siyaseta navdewletî û ê hundirî û ê direwse vê yekê disepînê ku li Rojavayê Kurdistanê cudayî Başûrê Kurdistanê bê. Başûrê Kurdistanê em hemû dizanin rewş piştî prosa referandomê gelek aloz bû û aloziyeke mezin mezin hate sazkirin û piştî referandomê nêvî Başûrê Kurdistanê vegeriya ji Iraqê re. Her wiha Kerkûk jî di nav de û Xaneqîn û evane hemû di nav de. Yanî navçeyên herî girîng yên Başûrê Kurdistanê vegeriyan ji hikûmetê Iraqê re. Hikûmetê Iraqê bû xwedî desthilat, desthilat û xwedî biryar. Pêştir ne we bû. Pêştir rêveberên Iraqê, serkirdeyên Iraqê hema dihatin Silêmanî û Hewlêrê. Eger em vegerin dîrokê, vedigerîn. Yanî hema êkê çi bikirine dihatin Silêmaniyê û Hewlêrê. Ji malekî de bikir û here. Gî dihatin. Giya xwe çe dikirin rêveberên Kurdan. Lê mixabin piştî referandûmê bi pêçewane rabû ji bo mûçe, mûçeyên fermanbaran Hikûmeta Herêma Kurdistanê wefd bi wefd, şande bi şande dişînê di astê herî bilind de dişînê Bexdadê ji bo ku bikaribin mûçeyê mehekê dabîn bikin. Her wiha baykotkirina mekteba dibistan heta niha mamoste dewam nakin. Gî ji ber meseleyê mijarê aborî. Yanî di wê alî de rewşa Herêma Kurdistanê aloz ket. Lê niha jî Herêma Kurdistanê wekû em bêjin aliyê siyasî tu bixwaze nexwaze resmiyeta wê heye, fermiyeta wê heye Herêma Kurdistanê ye. Navê wê jî li ser e. Herêma Kurdistanê ev Herêma Kurdistanê belkim hewldanên gelek tên kirin ku têk bidin lê ev herêm ji ber ku di destûra Iraqê de bi cih bûye, Iraqê qebûl kiriye ev herêm Destkewteke ji bo gelê Kurd, ev ê dikarim bêjim. Lê ji bo Rojavayê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê destkewteke hîn mezintir e. Çima? Ji ber ku Efrîn bi ser ve ye, ji ber ku pêşeroja wê ronak e, ji ber ku nêzîkî Ewropa ye, her Rojavayê Kurdistanê deriyeke vekirî ye ji bo Başûrê Kurdistanê. Yanê Dibê ku li vir me re rastiyê bêjê Amerîka demê girîngî didê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê jeopolîtîk Rojavayê Kurdistanê cografiya wê gelek girîng e. Amerîka jî dibînê hêzik tenê heye. Hêzikê eskerî tenê heye. Lê li Başûrê Kurdistanê du hêz hene. Du hêz hene. Hêzê 70 û hêzê 80. Her yek girêdayî Partîkî ye. Ji ber wê yekê li Rojavayê Kurdistanê Hêza Sûriya Demokratîk ku ji YPG û YPJ û hêzên din pêk hatiye, ew hêz yek e. Ew hêz di bin çavdêriya Amerîka de ye. Amerîka ji bo wê jî demê alîkariyê bike, Amerîka dibîne wekû ku ew dixwaze pêk tê. Hevpeymaniyeke bihêz pê re kiriye. Ji ber wê yekê yanî jeostratejîya û jeopolîtîkê Rojavayê Kurdistanê bihêztir e ji ê Başûrê Kurdistanê. Lê ji aliyê fermîbûnê de fermîtiya li Başûrê Kurdistanê bihêztir e ji ê Rojavayê Kurdistanê. Çima? Ji ber ku federalî wekû Herêma Kurdistanê bi fermî di destûra Iraqê de hatiye pesendkirin. Û dinya vê rastiyê qebûl dike. Lê Rojavayê Kurdistanê hîn mayî. Rojavayê Kurdistanê piştî vê girêbestê civakî dawiyê, ez di wê bawerî de me wê gavina bavêjê û dibê ku di aliyê dîplomatîk de pêwendiyên xwe ferehtir bikin û li gel kesanê li derveyî welat, li hemû welatan bikaribin vê girêbestê bi cih bikin. Wê demê ne tenê Amerîka, gelek welatên din jî wê alîkar bin û her du herêm, Herêma Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê di demê pêş de ne dûr e bibin bi yek, ne dûr e bibin bi yek û ez wê hêvî de me jî ê we be jî. Û eva jî proja Amerîka di vê hêlê de heye. Lê wê rewşa Sûrî jî li ber çava bigire û rewşa Iraqê jî li ber çava bigire. Û wekû çawa Herêma Kurdistanê di destûr de ji aliyê Iraqê de hat qebûlkirin, ez di wê bawerî de me ew projeyê ku Başûr û Rojavayê Kurdistanê bi hev re bin, ew ê di demê pêş de were pejirandin ji hemû aliya ve û ev jî rastiyek e. Peymana civakî ya vê dawiyê li Rojavayê Kurdistanê ferqek û ciyawaziyek heye li gel ê din. Niha tiştê herî girîng navê Efrîn û Şehbayê ketî nav ew kantonên ku girêdayî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Yanê li ba min ez wekû rojnamevanek ez dibêjim Rojavayê Kurdistanê. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê maf e. Eva bêguman. Madam kî Başûrê Kurdistanê heye, Rojhilat jî heye, Bakur jî heye, Rojava jî Rojavayê min e. A ku Efrîn jê hatî dabirîn. Ji ber wê yekê ez dilgeş im bi xistina navê Efrîn û Şebayê di nav vê girîbestê de, girîbesta civakî. Girîbesta civakî ya berê tiştekî xweştir tê de hebû lê tê de niha nemayî. Navê Rojavayê Kurdistanê ku behsî Rojavayê Kurdistanê wekû Kurdistan, xaka Kurdistanê hatibû kirin, li vir em dibînin tune, behs newtî kirin. Lê tiştê ku jê hatî zêdekirin Navê Efrîn û Şehbayê hatî zêdekirin. Tiştê ku herî girîng divê ku helomerc baş nînin ku tu navê Kurdistan li wir bi kar bînê ji ber ku rewşik aloz heye. Li Rojhilata Ferêt bi taybet Ereb zêdetir bûne, berê jî sîstemek bi erebbûnê rejîmê bi kar hanîbû, niha jî bi şîwayekî babetî xwezayî piştî bûyerên li Sûriyê ereb hemû hatin bajarên Rojavayê Kurdistanê ji bo xwe biparêzin, mixabin hinek ji wan ne ji bo xwe biparêzin, hinek ji wan hatin ji bo siyaseta bi erebkirinê berdewam bikin.